Rêka rêwiyan. Em ê hev bibînin weke du rêwiyan. Du cemaweran rastî hev bên. Wê silav di nava têlên zengelorkê de reva xewnan bike û di awiran de wê sembola mixabiniyê bê xuyakirin. Wê sembola mixabiniyê bê xuyakirin. Dibe ku çav xwe nava bêrîkirinê bê destûr li ser wê minê tevizî bibarîne. Wê gav li ezman reqsa darvekirinê bikin. Û wê gav li ezman reqsa darvekirinê bikin. Li wir, li wir wê dil biryarê bide û be dadger, wê mêjî be êsîr ji dest û lingan zincîrkirî li ser dika rastiyê hewara darvekirinê bike. Dibêjim, dibêjim zê çavan bigirim û sî bi siyê te himêz bikim, lê çavê min dibêjin ka bi sehîn ez têr nebûme. Dibe ku wê demê ez bibim periyek û xwe bi tayek ji tayê porê te ve bigirim. Xwezî li wê riyê tu kes nebe ji bilî min û te û ez hemû wêneyên salê gav bi gavê re bavêjim, bineqişînim, bikim wêne û li ser rûpela rêka rêwiyan çap bikim. Ez dizanim li her gavek ji gavên te tovê hesreta himêzkirinê li ber nefesa dil bipişkivîne, lê di gava dawî de tê dîsa payîzê li pêş min vejîne. Lê di gava dawî de tê dîsa payîzê li pêş min vejîne. Ez hêdî hêdî têm. Û tu lez bi lez dike. Ez dibêjim ava tu ye tu dibêjî eva kî ye. Ez dibêjim ax û tu dibê xwezî ez di vê rêkê de nehatibûma. Lê ez bi qurbana wan awirê reş bim. Ku berî ziman biaxive dê ez zan wê çi bêjim. De here û ez ê li xwe paş xwe binerim. Belkî dîsa tu ji dûr ve li min meyze bike û çav bi çavan xatiran ji te bixwazim. Û çav bi çavan xatiran ji te bixwazim. Ji ber ez nizanim lê dibêjin. Dibêjin yê ku dimire û çavên wî vekirî ne, li ber hesreta dîtin û bendewariyê can daye. Wê gavê, wê gavê ne diya min dikare çavên min destê xwe bigire, ne bav, ne xwişk û birayê min. Tu were û bi wan destê xwe yê ku ji pela hîroyê çavên min bigire, belkî ez ji nû ve werim jiyanê, belkî ez ji nû ve werim jiyanê.